Göreve gelmeden önce de seçim çalışmaları sırasında da sürekli böyle sert, orantısız müdahalelere maruz kaldığımız oluyordu. Ve şöyle bir durum vardı elbette bizim önümüzdeki süreçte 8 yıllık, 2 dönemlik bir kayım süreci yaşanmıştı. Pratikte her ne kadar biz yönetimi devralmış olsak da kamu kurumları arasında emniyet güçleri olsun, kaymakamlık olsun bize karşı uyguladığı pratikler hala kayım uygulamasının devam ettiğine yönelik çok net bir göstergeydi aslında. Bugüne kadar da her ne kadar 27 Şubat itibariyle başlatılan bir çağrıyla Sayın Öcalan tarafından yapılan çağrıyla başlatılan bu süreç bir ivme kazanmış olsa da bir süreç itibariyle bir yıllık bir süreç geçmiş olmasına rağmen bu tavırlarda bir yumuşama olmadı. Bu tutumlarda bir yumuşama olmadı. Mevcut kayyım sürecini yöneten, bizden önceki süreci yöneten ve mevcut kayyım değişmiş olmasına, kaymakam değişmesine rağmen bu tavır hiç değişmedi. Böyle bir sürecin, demokratikleşme sürecinin başlatıldığı bir atmosferde böyle yaklaşımlar kesinlikle bilinçli yapılan, kesinlikle bu sürecin demokratikleşmesi noktasında bir sonuca gitmesini engellemek isteyen odakların yapacağı ve göstereceği tutum ve davranışlardır. Bu noktada gerekli müdahalelerin yapılmasını biz buradan talep ediyoruz. Çünkü merkezi düzeyde kullanılan dilin, gösterilen hassasiyetin burada gösterilmiyor oluşu burayı sınır dışı bir ilmiş, ilçeymiş gibi görünmesine neden oluyor. Bu noktada halkın da öfkelenmesine, tepkilenmesine, seçilmişlerine bu derece bir saygısızlığın yapılmasına olan tepki de artıyor. Biz buranın, bu halkın iradesiyle seçimde yüksek oranda bir oyla seçilmiş belediye eş başkanları olarak buradaki hiçbir kamu kuruluşundan ayrı ya da daha az saygıyı hak eden bir konumda değiliz. Biz seçilmiş olarak, onlar atanmış olarak gelip bu halkın iradesini ayaklar altına alamaz. Atanmışlar gidicidir. Bu noktada halkın iradesi bunun üstündedir. Bu noktada halkın iradesine gereken saygının gösterilmesini buradan talep ediyoruz ve olması gereken de budur diyoruz. Di salanda işte divî bajarinde çi bername ku hatî çêkirin qet em bijin ne hêla fermiyetê de nivîsek ji me re dikin, ne ku me dawet dikin, ne ku me dikin nava programê de. Yani gerek em xwediyê wê programê bî, wê xebatê bîn ama em dibînin ku me jê dûr dikin. Yani hêla nîzîkatiyên wan salên berê de çawa tê meşandin, niha jî tê meşandin. Mixabin pêvajoyek heye li ama li vî rihî tevgerandina ku qeymeqamê bajar hêzên ewlekariyên ku bajar de û waliyên ku bajar qet li vî rengî tevnagere û naxwazin ku rihê pêvajoyê jî bikeve bajarê Şirnexê û navçeyên wê de. Bî roj siharê em çûyîn me got em ê li ber derê Gumurga Xeburê birêz Barzanî pêşwazî bikîne. Em tam ku me xwest em bigihên biçin mal de wê demê işte komek polîsên sivîl û yên çevî quvet û dîsa işte em bijîn amirê emniyeta Şirnexê işte Şuayb Ödür wekî ku em bijîn haqaretvarî, tehdîtvarî, işte em bijîn tarzekê ku negur layıqtibûna vî gelî li ser me dan meşandin. Wisa em bijîn ti siqintî jî di wê derê nebû, zaten em diketan. mal de. Dema ku em biketan mal de evî kesî destpêkê de heqaret me kirin. Îşte herin ji vê derê bi kelîmên nexweş, bi gotinên nexweş li ser me dan ferzkirin. Îşte bi dehfan em ji wê derê dûr dikiyan. Îşte em bijîn di vî tarzî de dema ku nîzikatiyek li me û yanî wek hevserokên em her du hevserok û meclîsên me dema ku hatin kirin gel jî li wê derê bû gel tepkî da mesela got piştî we li we kirî em jî naxwazîn biçin mal de. Herî dawî îşte em tehdîd jî kirin got ev çalakiya hewa ya herî dawî ye hûn tevlî bibîn. Yanî wê derê de tabî me jî bersiv da ema Ewî kesî bi hemû qirêjiya xwe ya ku bi ziman ênan ser ziman ku li hemberî me da şixulandin. Yanî gelo ev komplo bû li hemberî me hat kirin? İşte em bijîn lehîstûnek ya walî û qeymeqam bî li me hat kirin. Em vê pirsê dikin aslında. Yanî ji ber ku Em zaten nehatibîn dawetkirin, zaten bername bi me re nehatibû çêkirin. Lê bes herî dawî şeva dawî saet dehê şevê walî nîka li me digerin, me dawetî bernamê dikin. Piştî em dawetî bernamê kirîn em sihalê tevlî dibîn ama em rû bi rûyê astengiya de dimînî, tehdîdan dibînîn, îşte em bêjin heqaret û gafên nexweş de dimînîn. Yanî sebebiyeta vê çi ye? Heta niha jî waliyê Şirnexê daxuyaniyek nedaye. Heta niha jî emniyeta Şirnexê daxuyaniyek nedaye. Yanî îşte em bêjin em tişta ku parlamenterê me ji wan pirsîn ku ji wan re gotîn Qeymeqam înkar dike, walî înkar dike, emniyet înkar dike. Pekî kî vê tiştê li ser xwe digire ku hemberanê îrada vî bajarî, hemberanê îşte hilbijartiyên vî bajarî de dikarin vê hedsiziyê li hemberî hilbijartiyên vî bajarî bike. Li wê derê îşte em bêjin dîmen hene, li wê derê Qeydên ku qemerên li otelê û xwe jî hene, walî nikare înkar bike, qeymeqam nikare înkar bike, emniyet qet nikare înkar bike. Ji ber ku wan kesan bi zanebûn ev tişt ênan pêşiya me ku em kirin nava lehîsûnekê de. Em vê tiştê qebûl nakin, di hêla fermiyetê de zaten em jê işte sûc duyurûsiya xwe bi îro bikîne. Pêvajoyek hatiye destpêkirin nîzî salek e ama pêvajo li herêma Şirnexê nîne. Rih li vê derê nîne, atmosfera pêvajoyê li vê derê nîne. Tam tersî Emniyet Midûrî li Nîkayê din Şirnex, Emniyet Midûriyê ku hatî heta niha bi polîtîkayên şerên taybet hê dijwartir li ser Şirnexê didin meşandin, li ser navçeyên Şirnexê didin meşandin. Ji ber ku taziyek qedexe ye, ji ber ku dawet qedexe ye, bername qedexe ye, daxuyanî qedexe ye, xebatên şaredariyê qedexe ne, şaredî şaredarî ne ne dîtin, tunehesibandin li hemberanî emniyet û îşte şaredariyê de, îşte di nava gel de ev tiştê tê bilavkirin. Ji ber qasê em dibêjin xwediyê malê em în. Em berpirsyartiya bajarê xwe de ne. Kesên ku bi memûrî hatî li ser kar weke ku walî, weke ku îşte emniyet midûrî, weke ku qeymeqam bi memûrtî hatî li vê derê atanmîş birîn, nikare bêhirmetî li hemberanî îrada gelê gel bike, nikare bêhirmetiyê hemberanî hilbijartiyên vî bajarî bike. Em di bajarê xwe de malîvantiya xwe ji her kesê re dikin ku em ê bikin jî bi netinebûyîna ku wan li ser me didan ferzkirin jî em qebûl nakin di hêla fermiyetê de jî em ê wê hesabê jî ji wan bipirsin.